Em ê ji Amedê ve dest pê bikin ku Amedsporê yariya xwe ya heftiya yekem bi sê golên bê beramber bir û bi ser ket. Serkeftineke mezin bû tomar kir. Ji ber ku di ezmûna xwe ya yekem de di Lîga Super ya Tirkiyeyê de Tenê yarî bû û tenê tîp bû ku di nava hemû tîpên bihêz yên Tirkiyeyê de jî ewqasî encameke baş bi dest bixe. Wiha kir ku pêşenga lîgê bigire. Niha Amedspor yekima Lîga Tirkiyeyê ye. Binêrin temaşevanên bi rêz. Amedspor di Lîga Tirkiyeyê de niha yekima û tîpên din yên herî mezin yên Tirkiyeyê jî di Rêzbenda du û sê û heta dawiyê de ne. Ji ber çi? Ji ber ku Amedspor tenê tîpek bû ku bi sê golan bê beramber bi ser bikeve. Tîpên din hemû bi encamên kêmtir bi du golan bi golekê bi ser ketin, hindek jî her bi ser neketin û para mane. Ji ber vê yekê Amedspor niha pêşenga Lîga Tirkiyê ye li hember Tîpa Erziromsporê bi ser ket. Vê ca golên wê çawa hatin tomarkirin? Sê gol bi giştî hatine tomarkirin. Di gêma yekim de, di nîva yekim de tu golek nehate tomarkirin. Yarî wek hev berdewam bû. Astên wan nizîkî hev bûn. Yariyeke ast mam navend bû. Lê di lîga du, di nîmeya duhim, di nîva duhim ya yariyê de Amedsporê gelek baş yarî kir. Amedsporê gelek baş yarî kir û dema ku dest bi êrîşên xwe kirin, vê ca gola yekem hate tomarkirin û gola duwem jî her hate tomarkirin, gola sêyem jî her di lîga di nîva duhem de hate tomarkirin. Beriya ku yarî jî dest pê bike ji xwe kernevalên mezin yên cemawerî bi rê ve çûn di nava Amedê de. Li parêzgehên weke Şernexo, Mêrdîn û Êlih û Îdir û Rihayê ve xelk bi hezaran çûbûn li Amedê kom bûn, çûne nav yarîgehê, li kolanên Amedê jî geriyabûn bi rengê xwe yê keskesora tîpa Amedê. Di nîva yekem ya yariyê de me got ku ti golek nehate tomarkirin, di nîma duyem de Amedsporê asteke bilind pêşkêş kir di xulekên 53 û 63 de. Diya Saba du gol tomar kirin. Amedspor 2-0 bi pêş xist. Her du golên ku Diya Saba jî tomar kirin em bi hev re bibînin kalê. Ev du golên ku Diya Saba tomar kiribûn. Balê heva gola yekem e, gola duhem jî heman yarîzanî tomar kir. Û gola duhem ya Diya Saba jî ev gol bû. Lê Amedsporê êrîşên xwe her berdewam kirin hetanê xuleka heftê jî. Vêca di xuleka heftê de bi gola Gokhan Gol encama yariyê bû 3-0. Belê em gola Gokhan Gol jî bibînin. Gola Gokhan Gol jî ya sêyê hate tomarkirin. Bi vî awayî Amedspor bûye yekem tîp li ser asta Lîga Super ya Tirkiyê ku encameke ewqasî baş tomar bike û pêşenga lîgê girtiye. Vêca piştî fîkeya dawiyê lîstikvan û alîgirên Amedsporê bi hev re serkeftina mezin û pêşengiya lîgê pîroz kirin. Ev serkeftina mezin jî yekem ezmûna Amedsporê di Lîga Super ya Tirkiyê de bû ku hate tomarkirin. Amedê serhildane lê Amedê Amedê dîlana me Kurdan e warê şêran Amedê navê te pir şirîn e lê Amedê Amedê her bijî Amed. Heta Cizîra Botan li Silopya ji Zaxo silav dikim. Ev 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 govenda hemî ji bo Silhedîn Demîrtaş hemî ji bo zindanan e. Bijî berxwedana Amedê, bijî berxwedana zindanê. Baş e, Amedspor îro qezenç kir. Tu kêfxweş î? Em gelek spas dikin. Em. Em gelek kêfxweş in, em gelek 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 kêfxweş in. Em spasdar in ji bo Amedê, em gelek memnûn in ji bo vê girseyê. Bi rastî jî Amed tu her hebî Amed. Tu her dem. Pir kêfxweş bûne. Kêmiyasiya min herî mezin çi ye? Ez manga xwe ji yûnetima Amedê re dikim. Çekdar Orhan gelek neşandine. Stenbolekî Amedê bû. 5 deqî wî ji bimana binivîsandin oynê de ew Stenbolekî bû.